Li Midyata Mêrdînê Fakulteya Huner û Dîzaynê ya Zanîngeha Artukluyê bi navê Xeml û Xişr Mîrata Bêdeng pêşaneyek organîze kir. Li pêşaneyê bi sedan xeml û xişr bi motîfên herêmî jî hatin pêşkeşkirin. Pêşane gelek hat ecibandin. Mîrata bêdeng xeml û xişr. Li Midyata Mêrdînê Fakulteya Huner û Dîzaynê ya Zanîngeha Artukluyê bi vê navê pêşaneyek hazir kir. Li pêşaneyê berhemên du akademîsyenan hene. Ev sergî Mardin Artuklu Üniversitesi Midyat Sanat ve Tasarım Fakültesi organîze kiriye. Doçent Doktor Nesrîn Yeşîlmen Hanımefendî û Îzzetdîn Zorlu Beyefendî ev sergî dane xuyakirin. Bi sedan xeml û xişir bi motîfên herêmî tên pêşkêşkirin. Kesên ku hatin pêşaneyê xeml û xişrên li wê derê yên taybet zehf ecibandin. Sergiya ku hatiye vekirin heqîqeten ev eserê ku hatine çêkirin ev sanat eserî gelekî spehî ne. Heme emek di we de heye. Sergî ke wilo vekiriye em gelkî pê kêfxweş in. Welatî dixwazin her tim pêşaneyên bi wî rengî werin organîzekirin. Li Mûşê.